Îro dema em van çiyan de nişîvîn em hatin rastî jî nehwê 6 sal beriyan ha ku ev qetlîama li ha kirîna rastî jî dema mirov tête vî milê ve xemgîniyek ji xwe ser mirov de têtin yanê dilşewtiyek kefte bedena mirov. Çünkü em zanin dayikê me, babê me, bapîrê me dîroka zindan Geliyê Zîlan me ra paş parve kirine. Em baş zanin. Mixabin nehwêt 6 sal beriya niha dewleta dagirker şeklekî sîstematîk Geliyê Zîlan da nîzîkê 15,000 gelê Kurd, jin, zarok, dayik qetlîama da derbas kirin. Ew roje ev roje ser gelê me, ser axa me, ser welatê me mixabin hişmendiya vî dewletê dagirker neguheriye. Ew qetlîama vî geliyê de pêk anîna ew qetlîam Dêrsimê jî kirin, ew qetlîam Koçgiriyê jî kirin. Bona wî jî em gelek gelê Kurd, dayikê Kurd em dîroka xwe bîr neken, em van qetlîaman bîr neken, em van zarokê xwe re van tiştan parve bikin, ser vî hişmendiyê mezin bikin. Çünkü ew ê dîroka xwe nezane, geleceka xwe jî nizane hevalno. Me heta îro gelê Kurd rastî jî bedelê gelê giran da. Ku vî welatê de em aşitiyekî aramî û pêk bînin. Ev ziyaretê ber me komkujiya wî wextê ku pêk hatiya mixabin Demek beriyê de hevalan dûrê wî kevir pê kevirê diyar çêkirbîn ema eynê vî sîstema dijminê gelê Kurd, dijminê jmendiya Kurd mixabin ev ziyaret pê dozeran xira kirin, hilweşandin. Ew ê vî qetlîamê dike heta vî rastiyê gel Kurdan re nerûne dîroka Kurdan rast nebêje em nikarin hevranê aşitiyekî rûmet pêk bînin. Gelek ev qetlîamê van van eva jî qetlîam in. Ew ê ku ev diyarê ha xira kirine ew hişmendî îro jî ser Kurdan ew hişmendî dewam dike. Em ê rûbirûyê hev bin. Tê van qetlîaman dewlet qebîl bike. Ew ê ev qetlîam ser vî gelê kirina, geliyê Zîlan da kirina, gelê bêne mehkemekirin, bêne daruzandin. Em ê rû bi rûyê hev bin. Heker me divê ku em aşitiyekî wekhevî wî welatê de wek biratî em jiyanekî bikin, gelek ev dewlet van arşîvan veke, tevahî gelê dinyayê ew qetlîama ku geliyê Zîlan de bîna, Koçgirê bîna, Dêrsimê bîna, wan qetlîaman eşkere bikin, bibînin. Bona wî jî em ew qetlîamê ku ser vî gelê hatiye kirin em şermezar dikin. Em tu wextê em ê bîr nekin. Me divê ku ev sûreca îro ku Birêz Ocalan dest pê kirî, işte dewlet gor vî ew qetlîamê ku kirîna rû bi rû bin wî şeklê nîzkaya hêza Kurd bin, geliyê serokê gelê Kurd bin, aşitiyekî ava bikin. Em dibêjin êdî ev gelê ha, ev çiyayê ha, ev derê ha, ev niwalê ha têra xwe qetlîam dîtin. Me divê ev süreca şeklekî exlaqî, hiqûqî wek hiqûqekî biratiyê pêk bînin. Heker hûn van qetlîamê ku we kirine hûn rûbirû nebin, hûn nikarin vî jî pêk bînin. Gelê Kurd jî, gelê Tirk jî, dayik jî, her kes jî divê ku vî welatê de em aşitiyekî rûmet pêk bînin, aşitiyekî wekhevî biratî pêk bînin. Da. Selat û selama Xweda li ser cemata hazir be. Xwedê xêra sebra me mezin bike, bitûnê şehîda ef û mexfîret bike. Ya Rebbî tu sebr û tebatekî bidî malbata wî, bavê wan, diya wan, eqrebayê wan, dev jînarê wan. Ya Rebî tu me ji xêra wî mehrûm nekî bi pey re nebî fitnetî. Bi hurmeta Sûreya El-Fatiha.